9 to nehavere Birêz Öcalan di zindana taybetiya İmraliyê de dibin tecrüteke ku li dinyayê mînakên wê peyda nabin de di şertên herî giran û dijwar de dil tê girtin. Ev komploya navnetewî û tecrüta pêra tê meşandin bi tu avayî nayê qebûlkirin. Divê were zanîn ku komplo û tecrît bi xwe di encama zihniyet û siyaseta înkarker û asîmilasyon a netewdewletê de bi ısrar tê xwastin ku îro jî ew bê domandin. Di van 3 salan da Birêz Abdullah Öcalan yek kêriyê ji daxwaziya yekîtiya gelên azad a demokratîk û xeta çareseriya demokratîk paş da gav nehavêtiye. Xebatên Birêz Öcalan ji bo çareseriya demokratîk derxistî holê her ku roj diçe ji aliyê gelan ve tê pejirandin. Ji aliyê din ve desthilatdariya AKP û MHP her ku roj diçe di siyaseta xwe ya çewsandin û înkarê de ısrar dike. Ev yek jî ne tenê ji bo gelê Kurd û gelê Tirk ji bo hemû gelên herêmê dibe sedema berderdayînên mezin û hêjtê domandin. Merheleya ku êdî em gihiştinê tiştê ku pêwîst e pê kirin ew e ku siyaset û şerê înkar qirkirina Kurda demildest bê terkandin û pêvajoya çareseriya demokratîk a ku Birêz Öcalan jî ji berê de diyar kiribû esas bê girtin. Hêza vê rastiyê derxîne holê û xwedî li vê erka pîroz derkeve jî bi pêşengiya gelê Kurd û hemî gelên aliyên azadîxwaza yekîtiya gelên demokratîk e. Di vê mijarê de deklarasyona ku partiya me 27 tebaxê bi raya giştîra parvekirî fırsat û rolekî dîrokî pêşkêş dike. Lewra eniyek şember û rast ya demokratîkbûnê îro jî hemû dem û wexta zêdetir pêwîst û zarorî ye. Em di vê baweriyê de ne ku hemû piskirêk wê tinê bi riyên diyalog û müzakereya bên çareserkirin. Birêz endam û ketkarên çapemeniyê. 2 saetên subê de em wek endam û nûretiyên Meclîsa HDP Hewlêrê 5 kes demek kin jî be ji aliyên hêzên ewlekariya Hewlêrê ve hatin binçavkirin. Binçavkirinên bi vî şiklî bi çi awayî nayên pejirandin. Ji ber ku em li herêmê wek nûnertî û endamên partiya siyasî kar û xebatên xwe yên fermî dimeşînin. İkametgahê me diyarin kar û xebatên me jî têne zanîn. Asayiş û hêzên ewlekariya herêmê çi demê dixwazin dikarin serdana me bikin, nêrînên me guhdar bikin û hebe piskêrêk û arêşek endam û alîgirên me dikarin bi me re parve bikin. Em wê hestiyariyê ji kesên ku peywendîdar daxwaz dikin. Dîsa dubare û hemûşka silav dikin ser çava hatin xêr. Walahi ewa me lê re da aşkera kiriye. Me lê re da ewa mabestê wê ew kiriye. Ewa hiç sebebek ji me re nekir. Baş e. asayiş bahsi nokta yani bahsi nokta olan malek da bu ya. O maleka kan ya de descripta wa o malek olur kendi olur istediğini yapıyor. Ay ama hasta. Yani ev ve agahiya mı değil? Çarçova mı eve ya ama mı bir arada da. Tamam.